Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hûn te de bi xêr hatin ser çava re. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandiye em gihane sûretê Qaf. Sûretê Qaf ew jî sûretek ji wa sûretê ku li Mekkehê nazil bûye. 45 ayet in. Ayeta 38 ew li Medînê ye ew qasê dî li Mekkeyê nazil bûne. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahî ku Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe, nîmetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Er-Rehîm rehma xwe îdî roja qiyametê li mislimana tenê dike û xezeba xwe li kafira dike, rehma xwe li kafira nake. Kafira dike cehnemê de. Rehman ê vê dinyayê ya, Rehîm ê li axiretê yanî. Allah Teala Rehman e yanî li vê dinyayê Rehman e yanî rehmê li hemû kesî dike. Allah Teala Er-Rehîm e yanî roja qiyametê Rehîm e li misliman e tenê li bawermend e ehlê îmanê tenê rehmê dike. Qaf wel Qur'anil Mecîd Ez qesem dikim bi wê Qur'ana xwedî şeref, qedr û qîmet. Ku van kafirê Mekkeyê îman bi Muhammed naniya. Evan kafira îmanê bi Muhammed nayênin. Bel ecîbû, dimê ne ecêmayî ku en caehum munzîrun minhum ku hişyarvanekî ji wan, ji nefsa wa bi xwe ya, hatiye me ku wa hişyar bike ji agirê cehennemê piştî mirinê ku agir heye, ezab heye, cehennem heye, ji wî nezîrî, me got wezîfeke pêxember ew e ku Beşîr bê, mizgîniya cenetê bidê bawermenda û wezîfeke Muhammed aleyhissalatu vesselam heye ku nezîr bê. Yanî kafira bitirsênê bi agirê cehennemê. Haîdî, ev kafir dimên ne ecêmayî ku hişyarvanekî ji wan hatiye ji wan re û feqalel kafirûne haza şeyun ecîb, kafir dibêjin Ev tiştekî ecêb e. Weqale feqale el-kafirûne haza dibê ev hişyarkirin tiştekî ecêb e. Ey îza mitna ma çawa wextê ku em bimirin we kunne toraben û em bibine ax û xwelî yanî em ê çawa vegerin? Zalîke rec'un be'îd ev vegerandineke zehf dûr e. Yanî ne mimkun e wextê ku em bimirin, em birizin, em bibine ax, yanî ma qey em ê vegerin? Na. Ev tiştekî dûrî aqil e. A kafir vê nakê qebûl nakin, red dikin, înkar dikin, dibê ne ecêmayî. Êdî Allah Teala dibê qed elîmna ma tenqusul arz. Em dizanin Ew tişta ku erd ji wa dixwe û ji wa kêm dike. Ma tenqusul ardu minhum. Ew tişta ku erd ji wa dixwe û ji wa dirizênê em pê dizanin. Wa indena kitabun hafiz û li cem me kitêbek heye ku hemû tiştî muhafaza dike. Bel kezzebu bil heqî. Evan kafira heqiyê yanî Qur'ana heq vê qanûnê vê nîzamê li vir rê diqulbênin. Lemma caehum çi zemanê ku ev Qur'an ji wa re hat, ev kîtab, ev anayasa, ev qanûn ji wa re hat, wê red dikin û înkar dikin. Fehum fî emrin merîc. Di derheqê pêxember û di derheqê Quranê de di îşekî tevlîhev de ne, gah dibê sahir a, gah dibê sihir a, gah dibê şair a, gah dibê ev Quran şiir a, gah dibê Muhammed kahin a, gah dibê ev Quran kehanet a. Yanî her yekî tiştekî tevlîhev dibêjin. Êdî Allah Teala dibê, Efelem yenzuru ile's-semai Ma qey ev kafir li azmana namêzênin bi çavê îbretê. Tamam dimêzênin, heta kafirê niha diçine ser heyvê, diçine ser stêrka, azmana dibînin bi va teleskopê mezin. Zanin ku ev stêrik çend caran jiya dî meztir e, çend caran dinyayê ya. Ev stêrka ha û navbera vê stêrkê û vê stêrkê çend milyon kêlometre heye ji hev dûr in. Yanî vaqa tişta dibînin lê bi çavê îbretê ji xwe re lê namêzênin. Ma ji xwe re namêzênin île semaî li ezmana fewqehum wî ezmanê ser war e ma qê ji xwe re lê namêzênin keyfe beneynaha bê çilo me ew asîman bê stûn me çêkiriya we zeyyennaha me ew asîman xweşik kiriya spehî kiriye xemilandiye bi stêrka û we ma leha min furuc û ti qelş terk di asîmane de nabînin kêmayî û nuqsaniyê tê de nabînin ma wî ji xwe re nabînin bila îbret jê bigirin. Wel erza medednaha û erd jî me raxistiya li ser me erd raxistiya. Wa elqeyne fîha rewasiya û me çiyayê gotê de erdê sabit bike di erdê de biçikin me çiyayê wilo avêtine ser wê erdê. Wa enbetna fîha min kullî zewcin behîc û me di wê erdê de şîn kiriya her texlîtê texlîtê xweşik, geya, kulîlka, dartewla, her texlît zewcezewc ê cot, nêr û mê. Yanî di her geyayê de, di nav her dexlê de, di nav her şînayî û team û fêkî û dara de ya nêr heye ya mê heye. Her texlîtê xweşikê spehî me çêkiriya. Tebsîreten Avana tev dibine nîşan ji wan re we zikra û dibine ders û îbret lî kullî ebdin munîb çiqa ebdekî ku vegerê bal taat û teslîmiyeta ji me re avana wê jê re bibine îbret jê re. Yanî ev tiştê henê xulqiyeta asîmana û erdê û her texlîtê fêkiya Texlîtê geyayê xweşik û spehî kulîlka em çê dikin, evane kî wê jê re bibe delîl û nîşan, wê ji kê re bibine ders û îbret? Ê go îtaatê ji me re bike, vegerê bal îtaat û teslîmiyeta me va. Naxwe ê go ji me re ney teslîm bê, ew îstîfadê jê nabînê. Wenezelna minessemai maen û muheqeq me ji asîmana av şiyandiya baraneke mubareken yanî ku bereketa wê zehf a û feenbetna bîhî cennat û em pê şîn dikin gelek baxça û hebbel hesîd û ew zîraetê ku tê hesadkirin tê dirûtin û wen nexle basîqat û wan darê xurma ku wilo dirêj in Leha tal'un nazîd, Got wilo çiqlê wa tevlî hev dibin, warşiyê wa tevlî hevdû dibin. Rizqen lil îbad, Evana me çê kirina, me kiriye rizqê îbada, yanî ebd, ev rizq e ji însana re. Wa ehyeyna bîhî beldeten meyta, û em bi vê baranê bajarekî mirî em pê sax dikin. Aha kezalîkel xurûc, aha derketina we ya ji tirbê, saxbûna we ya ji tirbê jî aha hal wê ya. Wê çawa em vê erda mirî sax dikin bi vê baranê, aha em ê we jî wilo sax bikin. Kezzebet qeblehum qewmu Nûh, Beriya va kafirê niha qewmê Nûh jî pêxemberê xwe li virê qulibandin û eshabû resî û hevalê resê, res ew jî bîrek bû, miletê wê li dora wê ji xwe re sekinî bûn tevlî heywanê xwe. Avana jî îman neanîn, pêxemberê xwe li virê qulibandin, xwediyê wê bîrê ew jî Pêxemberê xwe li firê qulibandin. We Semûd û qewmê Semûd jî yanî ê Salih pêxember, pêxemberê wa Salih bû. We Adûn û qewmê Ad jî ê Hûd pêxember. We Fîr'ewn û Fîr'ewn jî pêxemberê xwe li firê quliband. We Îxwanû Lûtin û birayê qewmê Lût jî yanî Lût pêxember, pêxemberê wa bû. Birayê Lût jî pêxemberê xwe yî Lût li virê qulibandin. Avana yanî ya Muhammed ne ti tenêyî ê ku bê wela kafirê zemanê te te li virê diqulibênin. Yanî beriya te vaqa qewma pêxemberê xwe li virê qulibandin. Wana sebir kir, tu jî sebir bike. Me ew kafir be bine hilakê, em ê kafirê niha jî em ê wa bine hilakê. Wa eshabul eyketî û xwediyê eyketê ew jî qewmek bû, qewmê Şueyb. Wa qewmu Tubbe'in û qewmê Tubbe ew jî milûkekî li alî Yemenê bû, misliman bû, dawa qewmê xwe kire bal Îslamê, lê belê qewmê wî îman neanîn. Qewmê Tubbe jî me bire hilakê. Kezzebe Rusûl, vane hemûa Resûl, kullun kezzebe Rusûl, vane hemûa Resûlê ku me ji wan re şiyandin, pêxemberê ku me ji wan re şiyandin li virê qulibandin. Êdî fehaqqa weîd, êdî ew ezabê min li ser wan wacib bû, ezabê min li ser wan heq bû. Efe'eyîna bil xelqil ewwelî, qey bi çêkirina ewil em Betilîn, em westahan. Yanî cara ewil ku me we çêkir qey westandinek, betilandinek li me peyde bû? Na. Êna xwe cara dua jî em karin we bixulqênin betilandin û adizî li mexna qewmê. Bel hum fî lebsin, awana şek û şibha wana heye fî xelqin cedîd ku careke dî wene saxkirin şek û şibha va kafira heye. Awana bawer nakin. Weleqed xeleqnel însane, muheqeq me însan xuliqandiye û we ne'lemu em dizanin halê wî, em em dizanin ma wî tiştê ku tuweswisu bîhî nefsuhu, tişta ku nefsa wî jê re dike weswese em bi wê jî zanin. Ve nehnu aqrebu îleyhî min heblil werîd, em ji heblul werîd jî nêzîktirî wî ne. Heblul werîd ev rayê stûyê wî. Em ji wî jî nêzîktirî wî ne. Iz yeteleqqel muteleqqiyan, wexta ku her du melayket têne cem wî, ew her du melayketê ku wezîfedarê bi wî însanî ne, bê çi bikê dinivîsênin, Anil yemînî we anil şîmal, li rastê wî û li çepê wî wextê ku leqay dibin têne cemê, qeîdun a rûniştîna. Ma yelfîzu min qewlin îlla ledeyhî reqîbun etîd, Çi gotineke ku bêjê ev însan çi tişta ku bêjê reqîb û etîd li cemê hazir in. Gotinê wî dinivîsênin, qeyd dikin. Û we caet sekretul mewt û serxweşiya mirinê, sekeratê mirinê bi ser de tên, giranî û zehmetiya mirinê bi ser de tê, bil heq, ev ya heq a. Ha zalîka, ha ev mirin, ma kunte minhu tehîd, ev mirin a ku te jê baz dida, tu nedixwest tu bimirê, te ji ber mirinê te baz dida, lê ha vaye ew mirina ku te jê baz da, ha vaye bi ser te de hat. Û nufixa fi sûrî û hate pifkirin di sûrhê de. Wê Cebraîl yanî Îsrafîl cara ewil wê pifkê sûrê hemû tiştê wê bimirin, cara didoa ku wê pifkê îdî wê hemû sax bibin. Ha zalike yewmil weîd ha ev ew roja ku me ji kafira re me soz daye ku em ê ezab bidine wana. Û wecaet kullu nefsin her şexsek tê Roja qiyametê tê meydana mehşerê û me'eha saîqun we şehîd, pê re melaîketek heye wî tajwê. Her şexsek gava ji tirba xwe rabû tê meydana mehşerê, melaîketek wî tajwê, wî sewq dike. Pê re melaîketek heye ku wî tajwê û pê re şahidek heye, şahdebûnê li ser wî dide, destê wî, lingê wî, hemû azayê wî di elehiyê wî de dibine şahid. Wê dî ji ba kafira re tê gotin, roja qiyametê ji wan re were gotin, Leqed kunte fî xefletin min haza, di dinyayê de tî ji vî agirî xafil bûyî. Ev agirê ku îro, ev ezabê ku wê bi ser te de were heya te jê nebû, te qebûl nedikir, te henek û tinazê xwe pê dikir, te red dikir, te înkar dikir. Fekeşefna anke xîtaek, ha îro me perde ser çavê te me rakir. Febasaroke el yewm hedîd, îro çavê te wilo tûj wî dibînê. Di dinyayê de te ev ezab te nedît. Mesela em nabînin. Cenet û cehenem bi vî çavî li dinyayê nayê dîtin. Îdî ro gava em mirin, piştî mirinê Allah Teala wê perdê ser çavê me rake, em êdî ji nû bibînin. Roja qiyametê ew çav îdî wê ezab bibînê. Febasaroke el yewm hedîd, Çavê te îro ha wilo tûj dibînê. Ve qale qerînuhu îdî ew melaîketê pê re ê hevalê wî dibê haza ma ledeyye etîd ha ev tiştê ku li cem min hazir in min tev qeyd kirine. Wê dî ev ew melayket ji dergevanê nobeçiyê cehenemê re dibêje, Elqiya fî cehennem, bavêjine cehenemê de, kulle kefarin enîd, çiqa kafirê înadkar, ewê ku kafir in û înadê dikin, hem kafir in û hem înadê dikin, wa bavêjine cehenemê. Menna'in lil xeyrî, ku di dinyayê de zekata xwe nedidan, Ê musliman nedibûn, musliman nedibûn ku zekatê bidin. Yanî ê kafir heta ka kafir bê zekatê lê nakeve yanî. Yanî musliman bibe de qena tu qenciyê bikê, tu xêrê bikê, tu zekatê bidê. Gava tu îmanê newênê, tu çi jî bikê feyde nakê. Çiqa kafirê ku înad dikir û xêr yanî men'e dikir û mu'tedin ji heddê xwe derbas dikir yanî zulm dikir û mûrîb û di vî dînê Allah Teala de diket û şik û şubhê de gumana wî hebû. Qale qerînuhu Îdî ev hevalî wî kafirî ew şeytanê ku wî ji rê derxistî. Qale qerînuhu hevalî wî na mesele derbas kir. Ellezî ew kafirê ku ceale me'Allahi îlahen axera bi Allah re îlahekî dî ji xwe re çêkiriya. Ewî kafirî di gel Allah ji xwe re îlahine din qebûl kirin. Yanî erê baweriya wî kafirî bi hebûna Allah Teala hebû. Kafir hebûna Allah Teala red û înkar nakin. Baweriya kafira bi Allah Teala heye yanî bi hebûna wî heye. Lê belê bi Allah re îlahine din çêdikin. Yanî ji xeyrî Allah qanûnê însan ne weke xwe qebûl dikin. Îtaat û teslîmiyetê ji qanûnê Allah Teala re ji pêxemberê wî re nakin, diçin ji însan ne weke xwe re dikin. Ha êdî feelqiyahu fil ezabi şedîd. Wî bavêjine wî ezabê dijwar û giran da. Êdî qale qerînuhu hevalê wî dibêje ew şeytanê ku di dinyayê de wî ji rê derxistî, berê wî ji riya Allah Teala zîvirandibû. Hevalê wî şeytan jê re dibêje, Rabbena ma etgaytuhu, Ya Rabbî ne min wî ji rê derxist, ne min wî bire dalaletê, welakin kana fî zalalin beîd, ew wî berê di rê şaşîtiyê de bû, min teklîf lê kir, min dawe lê kir hat, ma wî min wî bi zorê neanîbû. Aydî niha xeyrî Allah Teala hinek kes radibin dawa îlahtiyê û rebbîtiyê dikin, qanûn û nîzama ser serê milet çêdikin, partiya hazir dikin, dawa milet dikin, milet ji ber xwe diçê wê partiyê oya xwe û raya xwe didê wa. Yaw van dewleta, a van partiya, a van orguta, van serok û mezin û pêşîvana qanûnê wan ne qanûnê Allah Teala na, ew ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin, partiya çêdikin, Û te dawa we dikine bal ve hûn jî diçin. Hûn ji ber xwe diçin oya xwe raya xwe dine wan û terefdariya wan hûn dikin her hine her miletekî xwe partîkê û orgutekê û dewletekê vedigirê. Ey dê bê nemûyî ji rê derxist. Berê ji rê derketî bû, berê pîs bû, min dawet lê kir hat. Ew şeytan, ew hevalê wî yê ku wî ji rêya Allah Teala zîvirandî, ji qanûna Allah Teala dûr kiriya, yê wilo bêje, Ê bê ya Rabbî ne wî ji rê derxist, ew wî berê dalaleteke eşkere de bû. Qala, êdî Allah Teala wê ji wan re bêje, La textesimû ledeyya, li cem min mucadelê nekin. Yanî li cem min mucadelê nekin, pev nekevin. Ti feydekê nadê wan. Ve qed qeddemtu îleykum bil weîd û hê berê di dinyayê de min min we tirsandibû bi vî ezabî li axiretê min gotibû bi ser zimanê pêxemberê xwe di kîtabê de min gotibû ku hûn îmanê newênin ez ê ezab bidime we a êdî vayê ew soza min ê cih. Ma yubeddelul qewlu ledeyya gotin li cem min nayê guhertin min soz daye ez ê soza xwe înime cih. Wa ma ana bi zallamin lil ebîd û ez zulmê li ebda nakim, ez tu zulmekê li ebd nakim. Yanî bêy guneh, bêy sûc ez wî nadime ezabdan. Heq kiriya heta ku ez ezab dimê de. Got di dinyayê de min pêxember jê re neşiyandibana, min kîtab û qanûn û anayasa min jê re neşiyandibana, min nedigot Çima te îman bi min aniye, min wî nedida ezabdan. Lê piştî ku min kîtab jê re şiyand, piştî ku min qanûn jê re şiyand, piştî ku min pêxember jê re şiyand û wî hîşyar kirin û biya wan nekir, ê helbet ez ê wî bidime ezabdan. Ez zulmê nakim, yewma wê roja ku neqûlû li cehennema. Roja ku em ê ji cehennemê re bêjin helim tele'tî, ma tu tije bûyî? Ve teqûlu, cehennem wê bêjê hel min mezîd, ma gelo zêde hene? Ma gelo hene hê jî? Ma gelo hê jî hene? Yanî ez tije bûm, êdî rê xilas. Ve uzlîfetil yê kafira a wê werê avêtin di cehennemê de. O êdî Allah Teala wê ji cehennemê re bêje ma tu tije bûyî? Ma tu tije bûyî? Yanî ez hew karim yanî tije bû yanî wate ku hê tu tije nebû em ê hê jî em ê bavêjin. Êdî dibe tije bûm. Ve uzlifetil cennetu lil mutteqîn û cennet tê nêzîkirin bal însanê mutteqî. Bal însanê mutteqî va. Yanî însanê ku teqwa kiribin cennet tê nêzîkirin ji wan re. Geyre beîdin minhum. Cennet ji wana dûr e. Ayê dijwar e tê gotin ji ehlê mutteqiya re, ji ehlê cennetê re, însanê ku teqwayî kiribin, ji wan re tê gotin, Haza ma tu'edûn, ha ev tişta ku hûn dibînin, ha ev cenneta ku hûn dibînin, ev ew tişta ku me ji we re soz daye. Me soz daye li kullî ewwabin, çiqa ê ku vegerê bal taetê Allah Teala ba û hafîzin û hudûd û sînorê Allah Teala muhafaze kiribê, sînorê Allah Teala derbas nekiribê, sînorê Allah Teala binpê nekiribê. Ha ev cennet ji warê ya. Naxwe ê ku qanûnê Allah Teala binpê kiribin, sînorê Allah Teala binpê kiribin û îtaat û teslîmiyet ji Allah Teala re nekiribê, Cihê wî cehenneme ya. Ma dewletê dinyayê jî ne wilo ne. Her dewleteke dinyayê sînor û qanûnê wê tune ne. Miletê wê gava wê qanûna wî muhafaza neke, wê qanûnê binpê bikin, wê anayasayê qebûl nekin, ma dewlet wa ceza nake? Ê dewlet wa ceza dike ne wilo? A êdî Allah Teala jî dibê ê go qanûnê min red bikin, înkar bikin ez ê wa ceza bikim. Û yê ku qanûnê min îtaat bike, muhafaze bike, hudûdê min derbas neke, îtaatê ji min re bike, ez ê vê cennetê bidime wan. Men xeşiyer Rehmane bil xeyb, ew ê ku ji Allahê Rehman bitirsê digel ku wî nabînê jî. We caa bi qelbin munîb û bi qelbekî tewbekar vegerê bal taetê Allah Teala va. Ha û yê wilo udxulûha wî têxinê de bî selamin wî bi selametî têxine cennetê de. Zalike yewmul xulûd, ha ev roj, roja ebedî ebedî ku wê bimênin dewamî di cennetê de. Zalike yewmul xulûd. Lehum ji wan re heye ma yeşaûne fîha, tiştan ku tê de bixwazin ji wan re heye. We ledeyne mezîd û li cem me zêdetirî tişta ku xwestin û zêdetirî tiştê ku emel kirin em ê zêdetir jî em ê bidine wan. Ve kem ehlekna qeblehum min qernin, Beriya va kafirê henê me gelek welat û bajar ehlê wayê kafir me birine helakê. Go hum eşeddu minhum batşen, Qeweta wa kafirê berê ji ê niha bêhtir bû. Feneqqebû fil bîlad, Û li bajara de çûn û hatin. Feneqqebû fil bîladî hel min mehîs. Belê. Yanî dibê kafirê ji va kafira. Xurtir ê beriya wa gelek welat me birine hilakê go qeweta wana ji ya vana zehftir bû me wa bire hilakê emê yanî va jî emê bine hilakê. Belê. Yanî beriya vana we kem ehlekna qeblehum me beriya vana gelek qern me binne hilakê yanî ehlê welata û gohum eşeddu minhum batşen qeweta vana ji wa daha dijwartir bû. Û feneqqebû fil bîlad û ji xwe re li welata digeriyan diçûn û dihatin. Hel min mehîs, gelo hineka wan ji ezabê me xilas kir? Gelo ji ezabê me bazdan, xilas bûn? Na, xilas nabin. Yanî ev jî ji ezabê me xilas nabin. Inne fî zalike lezîkra, muheqeq di vî tiştî de ders û îbret û şîret hene. Ji kê re? Lîmen kane lehu qelbun, ê ku qelb yanî aqil û hiş jê re hebe, ew elqe sem'a û guhê xwe dabe va we'z û şîreta û wehuwe şehîd û qelbê wî li serê bê. Ha avana wê ders û îbretê ji xwe re jê bigirin. Weleqed xeleqne semawatî wel erza wema beynehuma, muheqeq me erd û asîman û tiştên navbera wan de me xuliqandiye fî sitteti eyyam, di şeş roja de me xuliqand. Wa ma messena min luxûb û ti te'bek jî bi ser me de nehat. Yanî erd û asîman û tiştê navbera erd û asîmana de me di şeş roja de xuliqandiya û ti te'b li me nebûya. Îdî ya Muhammed, fasbir, ti sebir bike ala ma yeqûlûna, li ser van tiştê ku ji te re dibêjin, evan kafira tiştê ku ji te re dibêjin, li ser va gotina sebir bike, wesebbih bihemdî rabbîka, û tesbîha bike digel hemdê Rebbê xwe yanî limêj bike qebla tulu'i şemsî berî ku roj derkeve yanî behsa limêja sibehê we qeblel ğurûb û beriya ku roj herê ava yanî limêja esrê û nîvro bike we minel leylî fesebbihhu û bi şevê jî yanî li mêja mexrib û eşayê bi şevê jî we edbare sucûd û piştî her li mêjê piştî li mêjê sinet jî tesbîhata bida subhanallah bêja elhemdulillah bêja û westemî yewme yonadil monadî Ey filan kes guhê xwe bida roja ku wê Îsrafîl ê ku gazî dike ew ê bakê min mekanin qerîb ji devereke nêzîk ve wê bakê roja ku wê Îsrafîl ew ê bakê. Yewme rojeke wilo ya yesmeûne seyhete. Bilheq ew ê wî dengê Îsrafîl bi heqî ew ê hes bikin, ha zalike yewmul xuruc, ha ev e roja ku wê ji tirbê xwe, ev e roja ku wê ji tirbê xwe derkevin. Zalike yewmul xuruc, ha ev e roja ku wê ji tirbê xwe derkevin. Inna nehnu nuhyil mewt, Muheqeq, Inna nehnu nuhyî, muheqeq em sax dikin, we numît, em dimrênin, we îleynel mesîr, û veger her bi bal me ve ya. Yoma wê roja teşeqqequl erz, wê erd biqelişê. Roja ku wê erd biqelişê. Yewme teşeqqequl erzu anhum sîra'en yanî erd wê biqelişê ji wana bi lez û yê wilo derkevin, gava ji erdê derketin wilo erd diqelişê û bi lez wê derkevin wê hene baskî meydana mehşerê va. Zalike heşrun aleyne yesîr, ev komkirineka li ser me hesanî ya, yanî rehet û hesanî ye ku em va insana hemûa roja qiyametê em wa heşr bikin, kom bikin. Nahnu a'lemu bima yequlun, em çêtir dizanin bi wê tiştê ku ev kafir dibêjin. Û ya Muhammed, wa ma ente aleyhim bi cebbarin, Tu ne bi kotekî li ser wa got tu bi kotekî wa bêne ser îmanê. Ev Allah Teala beriya dewra Medînê ku emrê cîhadê bike, Allah Teala dibe ya Muhammed divê kotekiya te li ser wa nîne got wa bêne ser îmanê. Yanî sebir bike niha herbê neka. Îdî ew di dewra Mekkeyê de wilo bû. Lê di zemanê Medînê de îdî Allah Teala emrê cîhadê kir. Got va kafirê wilo ku eziyet li we bikin. Îşkenceyê li we bikin û zimandirêjayiya dînê we bikin ku hûn jî hûn ê bi wan re herbê bikin, hûn ê bi wan re cîhadê bikin. Fezekkir bil Qur'anî men yexafu we'îd. Bi vê Qur'anê ders û şîreta bêje ji kê re? Ê ku ji we'îda min, ji soza min e cehenemê bitirsê, yanî ku kîn in? Bawermend in. Bawermend ditirsin, lê kafir natirsin. Yanî Allah Teala me bi cehenemê ditirsênê, kî ji vê tirsê aqil digirê? Ê mu'min, ê kafir ji xwe henekê xwe pê dikin, bê cennet nîne, cehenem nîne. Haydî ya Muhammed bi vê Quranê we'z û şîreta bike ji kê re? Men yexafu we'îd, ew ê ku ji tehdîdê min ditirsin, yanî ku bawermend in. Belê gelê temaşevanan dersa me ya Quranê sûretê Qaf li vê dirê xilas bû bi dawî bû. Bibêne di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu ve axiru de'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rabbê.